Ev pêşangeha taybet ji hunera avasaziya Yogoslavî li Mozexana Hunera Nûjen li New Yorkê balkêş û paşerojî ye. Ez bawer dikim alavên avedankirinê yên neadetî û bi zehfî li vêrê hene. Projeyên hêja ne û bi rastî ev e afirandina endazyariya avedakirinê ye li dema piştî şerî li her cihekê ez behs bikim. Ev şêweyên avasaziyê ji serdema piştî Şerê Cîhanê yê Duyem e ta sala 1980 ve berî ku Yogoslavya biherife. Birêveberê Giştî yê Beşê Avasaziyê Martino Stîrlî dibêje, Ev pêşangeh diyar dide bê çawa avasazî dikare civakeke baştir çêbike. Di vê pêşangehê de bandora şêweyên cuda yên herêmî diyar dibin, bi dîzayna nû ji bo paşerojê. Bahayê civakî ya endazyariya avedankirinê yan wata endazyariya avedankirinê ewa min divêt ez piştrast bikim ji ber ku ev ye ewa kêm di cîhana serdem de. Pêşangeh bîroka avasaziya komûnîstî qebûl nake ya li ser yek şêwazî û zoriyê tê avakirin. Hunermendên avasaziyê pesend dikin ku hunera avasaziya Yogoslavî şêwaza nûjen û ya herêmî têkel kiriye û şêwazeke nû afirandiye, wek nimûne Pirtûkxaneya Niştimanî ya Kosovo ku nimûneyeke hêja ye ji avasaziya nûjen re. Model û şêweyê avakirina vî avahiyê çarkûçe ye û gumbiza wê jî mîna ya Balkanê ye weke Ayasofya li Stenbolê, ew ji dîroka Bêzantî tê. Dîroka avahî vedigere dîroka kevin û bi taybetî hunera avesaziya Balkan û Kosovoyê. Lêbelê endazyarên avesaziyê bi dûrbînî dîzaynên xwe çêkirine ji bo paşerojeke nû ku bi zanistî û kompûterê tê birêvebirin. Lê belê ne her avahî di vê pêşangehê de rêz lê hatibû girtin û parastî bû ji Yogoslavya berê ve. Hinek ji wan bûn qurbaniyê propaganda hestên xapînok. Tiştê ku li Skopçî bû pir zelal bû ku tê de diyar bû ji bo wênekirina nasnameya Makedonya ku beşekî mezin ji nasnameya wê ya nûjen hate nixumandin bi şêwekê klasîk ji avesaziyê. Ev zêdetir ji 20 salan li ser herifandina Yogoslavya derbas bûye. Lê belê hîna jî ev şêweya avasaziya van avahiyan serdemeke balkêş di dîroka avasaziya nûjen de tîne ber çavan.